Merheba Vano, ez Kurdolog Beg. Ez ê îro ji we re meseleteke zaf xweş bêjim. Meseleta mala. Meseleta mala li cem me gelekî girîng e hûn zanin. Kam dest pê bike. Dibe rojekî mala ku gundiyek diçin nav erd, mala bi tenê dibe çima arî gundî, gundî jî bakirê de naxwaze bişkênê werhasil. Gundî jî hinekî zengîn e, dewlemend e. Werhasilê kelam diçe arê gundî, gundî jî hingî feqîr o, mîza wî tê, diçe nav ribanekî mîz dike. Gava diçe nav ribanekî mîz dike, mala dibêje wela ez hatime arî vî, hatine fistaqa biçênin, dibe ez hatime arî vî, divê ez para xwe jî jê bistênim û ya ku mayî jî li gundiya bela bikim. Gava wilo Di serê xwe de dihesibêne. Gava ku gundî ji nav erd derdikeve tê cem mala. Mala dibêje kuro te te çi kir te çi kir? Gundî şaş û mat dimêne. Dibê mala min çi kiriya? Dibê wela te îro guneheke wilo kiriye ku nayê gotin. Gundî zaf dikeve kelecanê û halo destî vara dibe destî tiştekî nagirê. Dibe mala min çi kiriya? Dibe wela gava ku tu çûyî te mîz kiriya û te berê xwe daye qublê. Ji ber vê yekê te guneheke zehf mezin kiriya. Gava ku mov destmêja xwe bigire divê mov berê xwe nede qublê. Dibe mala me tu çareya vê nîne ku em vê em xwe efû bikin, gunehê xwe berdin. Dibe çawa nîne heya? Xwe wilo zirav dike dibe çawa nîne heya? Gava ku wilo dibêje, melayê me dibêje tu zanî tê çi bikî. Gundî zaf xweşik lê dimêzênê, balkeş dimênê. Ji tirsa ji xwe destê wî deererê wî wextî dîn gelekî belav bûye zanê pê. Mela jî zaf bi qîmet in. Mela dibêje divê tu heft bar fistiq bidî hevdu û sisiya sisiya li gundiya belav ke û çara jî kî ji te re gotibe ev hişyarî dabe te tu bide wî. Camêr nizanî çi bike malûma dibêje Dîn hemî tiştê dibirê. Werhasilî kelam îşê xwe xilas dikin. Hemî tiştî didine hevdû, pistaqê xwe dide hevdû, mezin tenê heft bar derdikeve. Werhasil û kelam çar bara dide gundiyê me biborin. Çar bara dide mala û sê bara jî dide gundiyê me. Ji vir pê de mala zengîn dibe, keyfa xwe dimezêne, ne ku zengîn dibe, a wilo zanin ji xwe. Keyfa xwe zaf qerar e tê. Li cihê xwe dirûnê. Roke dî jî mala û gundî dibe ka em herin tişta ku mayî em herin bifiroşin li bazarê. Dibe tamam. Gundî û mala pev re diçin û vê carê mîza malê zaf tê. Nizanin çi bikê. Dibêje wela Ev gundê ez zanim ê tişna bi milkê lê divê ez zaf heş xwe hebim. Werhasil kelam mala jî diçê nav ribanekekî mîza xwe dike xwe rehet dike. Wala gundî jî dilê xwe de dibêje divê wala min pîleqa vî girt û ez ê dermanê dilê wî dime de vêga ez nayênim ku tiştek bi destê wî de mênê. Gava ku mala vedigere tê ser cadê tê cem gundî. Gundî dibe mala te çi ke? Dibe min çi kiriye kuro? Dibe wala te guneheke zehf mezin kiriye. Mala dibe kuro min çi kiriye? Dikenê. Dibe wala got te mîst kir te berê xwe daye qubletê te guneheke zehf mezin kiriye. Dibe hey mal neket. Dibe erê min mîst kir berê min qublê vebû lê berê kîrê min lê çepê vebû. Ma tu ji ku zanî? Çîroka me çûna deviya rehmetê bavê me hemiya. Kes nikare mala ha.